Oy oy felek, bebek felek. Hunermend Şükrî Necîm Omerî tê naskirin bi Şükrî Sovarî ji Dayîkbûyê bajarê Dirbêsiyê sala 1954 ne. Şimalbateke hunerîye, koba vê wî hunermendê xwedê ji razî Necîm Omerî bû. Û birayê wî, hunermend Remedan Necîm Omerî û her du xwişkên wî jî hunermend Gulîstan Sovarî, hunermend Mizgîn Sovarî. Li ser destê bavê xwe fêrî amêrên sazê û bizqê bûye. Destpêka karê wî yê hunerî di salên 1967 de bû. Hunermend Şükrî Sovarî beşdarî di gelek ahengên netewayî, niştîmanî û cejinên Newrozê de di wî demî de bûye. Û serperiştiya hejmarek mezin ji komên filkloriyê kurdî kiriye. Mîna, Koma Helebca, Şoreş, Rojhilata Navîn, Ronahî û gelek şahî jî li dar xistine. Şükrî Sovarî bi gelek hunermendên kurd re kar kiriye û aheng li dar xistine. Mîna, Nemir Mehmet Şêxo, Mehmud Aziz Şakir, Seîd Yusuf, Seîd Gabarî, Zubêr Saleh û birayê wî Remedan Omerî û gelek hunermendên din jî. Beşdarî di gelek ahengên hunerî li welatên ji derve jî kiriye. Hejmarek mezin ji stran û elbûmên wî hene. Yekem elbûma wî di sala 1995 de hate belavkirin. Stran ji gotin û awazên gelek helbestvanên navdar gotiye. Strana Ez Kurdim ji gotinên helbestvanê Kurd Yusuf Barazî ku bi bêbuhar tê naskirin û gelek stranên wî ji gotin û awazên wî ne. Her wiha, strana Gera Cîhanê ji gotin û awazên wî ne. Hunermend Şükrî Sovarî weku her hunermendekî Kurd ji ber stranên netewayî rastî astengiyan dihate. Di gelek hevdîtin û ahengên li navendên rewşenbîrî û li navenda opera li Şama paytexta Sûriyê de beşdarî kiriye. Her wiha hejmarek mezin xelat ji dezgeh û navendên hunerî rewşenbîrî jî wergirtiye. Hunermend Şükrî Sovarî behremendî duwarê wênegirtin de heye û navenda sobariya wênegirtinê li taxa Zorava li Şama paytexta Sûriyê vekiriye. Hunermend Şükrî Sovarî di sala 1975 de jiyana hevjîniyê pêk aniye. Heft kur û sê keçî wî hene. Jiyana xwe di navbera bajarên Rojavayê Kurdistanê de derbas kiriye ku di navbera Dirbêsî, Qamişlo û Serê Kaniyê û Tiltemer û di vî dawiyê de li Şama paytexta Sûriyê de neştecî bû û taniha jiyana xwe li Şamê berdewam dike. Xewna hunermend Şükrî Sovarî hunermendê bajarê Dirbêsiyê weku xewna her derbeder û penaberekî ye. Kovegerên warê xwe û dîsan şev û hirkên hunerî li ser xaka xwe li dar bixîne û dawî bi şerê Sûriyê were. Her wiha hêviya wî weku hunermendekî Kurd ew e ku miletê wî bigihe hemî mafê xwe û dawî bi parçebûna xaka wî were. Lilav Bade.